Digel mêvanên xwe li ser yaneya Duhok ka boçî wana bilêta bêjîn palantî ji derve wernegirt, pirsgirêkên wana çi bûn digel Êketiya Futbola Iraqê yan jî Êketiya Asya em bêjîn heta ku neşên rêkepêdanê werbigirin ji van êketiyan û bişên beşdariyê li palantiyeke ji derve bikin. Du roj in li sosyal medyayê gelek ev deng têne behskirin ku boçî yaneya Duhokê beşdarî nekiriye. Hevdem li ser daxwaza Çiyayê Teymûr parlemantarê Iraqê ku yê Kurd e li wê derê daxwaza rûnkirinê ji Êketiya Futbola Iraqê kiribû wana jî bersiva wî daye. Êdî li sosyal medyayê gelek dengul pê xwe înin. Li ser vê pirsê em dirastîn. Mêvanekê min heye. Milet Cemal li stûdyoyên Duhokê endamê Desteya Kargeriya Yaneya Duhok dê digel min dabît. Hevdem beriya ku ez dest pê bikem me digel Çiyayê Teymûr parlemantarê Iraqê jî axift lê wî got me rûniştineka parlemaniya heye ji ber hindê ez berhev nabim lê kak Milet digel me da. Xêratî kak Milet bo stûdyoyên Kurdistan 24ê pirsyara xwe yekser dest pê bikem. Rast e Duhokê kêm terxemî kiriye li ser vê rêgepêdanê wergirtina wê li Êketiya Asya. Fermo. Belê. Rastî Sitevîn em hemî dizanîn Êketiya Tapapê nûke fewdayeke kes kesê nagehîtin. Êdî endamên bijîn Êketiya Tapapê digel wan kesê lîcanê Êketiya Tapapê ya Iraqê de şûl dikin. Êdî ew berbûyîneyê ku du skala li serê ku du tomar dikin ji ber karê wan yê yê neyê dirist û baştirîn belge jî bû min ku berî çendîn roja Ebdilhisên Derracî ku serokê êkêş licneyên here giring e têketiya Tapapêya Iraqê de şêweyekê fermî skala li dijî ketiya Tapapêya Iraqê tomar kiriye û bû mesela ku em kêmtirxem bûyne an kêmtirxem nebûyne bi rastî jî Yanî xwezî cenabê mamostayê hat ba pirsip yana Duhok jî kiriba berî ku ev kîtabe arasteyê ketiya Tapapêya Iraqê kiriba. Çiku em hemî dizanîn kes nabêjî tu nesiyê xelet im û gelek şaşî jî tu wê nivîsara ku bersiva ketiya Tapapêya Iraqê bo wî berêzî de hebûyne. Lewra jî em dê wan belga hemiya danîne ber dest ku me daxwaza vekirina sîstemê rêpêdanê kiribû bijîn sêzdeh heyva bibûrin çardeh heyva sê lê 11 heyva çar şinî serokê bijîn Daîra Teraxîsa Lêketiya Tapapêya Iraqê mîlefê me anku bijîn sîstemê me vekiriye û me karê ser kiriye. Hemî belgê pêtivî berdest in em dê teslîmî Kurdistan 24 keyn. Yên şên piştî vê bijîn vê dîdarê hemiya belge bo piştevana bidene diyarkirin da diyar bibîtin ka kî yê kêmtir xemet vî babetî de. Bi rastî jî gelek ya meqûl nîne kesek biçîtin daxwaza mafê yaneyekê biketin bê ku biçîtin pirsa pirsa xwe ji wê yanê biketin ka aya ev babete çawa ye û çawa bûye û gehiştiye kî ve êkser biçîtin digel êketiya Tapapêya Iraqê ku rast nînin ligel xwe. Lewma jî dema ku dema ku vî heval û biraderê me ku bijîn me'lûmat nebûyne ser vî babetî, derfet bû Yeketiya Tapapêya Iraqê çêbûye ku neweyiya digel vî biraderî bikin ku bi rastî jî ev babete neyê di Facebookî ne. Baş e, ez ê pirsiyareka dî vêrê bo min dirust dibîtin. Ew dibêjîtin ya neha Duhokê skalaya kirî be skala wan nehatiye redkirin. Hewa çi skala kiriye li Yeketiya Tapapêya Asya li ser kesekî, li ser layenekî, li ser Yeketiya Tapapêya Iraqê? Hemî hemî ew belgên pêtivî me kom kirîne û me dayîne destê tîmeka mihamiyên bêjin muxtas bi vê şolê ve û eslan babetê me ne li Yeketiya Tapapêya Asya ye, babetê me ji layê Yeketiya Tapapêya Iraqê ve hatiye refizkirin. Yanî min divê bideme diyarkirin ka boçî milefê yana Duhok hatiye refizkirin. Yanî hindek yane li Iraqê hatîne rêpêdan li gel rêzê min bûwa û êkiş wa wekî yaneya kareba yarîgeh nîne. Yanî hemî tê tîmên fiyat umrê nînin. Yana Duhok baştirîn milef û paqijtirîn milef hebûye. Neme arîşên dewlet serê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û cenabê parêzgarî dewlet serê wan me hîç arîşeyeka madî nebûye. Milefê me gelekê paqij bûye. Bes bi rastî jî ez dibêjim yanî talhek bo yana Duhok hatiye danan û û şiyayne jî yana Duhok bêxine wê talhê û tenê min di vê deme diyar kirin dîmahîk dem bo pêşkêşkirina mîlefê yaneya bo wergirtina rêpêdanê 15 meha çar e. 15 meha çar 15 meha çar demê mîlefê te yê dirist nebîtin êketiya tapapeya Iraqê dê te agehdar ketin. Dibêjte te mîlefê te yê dirust nîne 15 roj te mecalê hey mîlefê xwe temam bikey. Kak Milet, verê verê jî pirsyara te dî çêz bike. Çar em agehdar nekirin buçî buçî 23 heyva heft bibore. Buçî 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 23 heyva heft şinî yana dihok agehdar kiriye û buçî şinî 23 heyva heft mîlefê yana dihok hatîne vekirin. Cenabê parlamenterî buçî ev pirsyara ji wan Bersiva wana çi dibêhine Cenabê parlamenterî buçî Cenabê parlamenterî buçî buçî behsî sizayet Mesûd Mîralî nedikir. Buçî nedgotê buçî nedgotê heman gotin ji layê Ebdilxenî Şehet rahênerê yana Zewra hatine gotin buçî Mesûd Mîralî bi salekê bihête sizadan û û buçî Ebdilxenî Şehet nehête sizadan. Heqê te ye ev hemî bo çiye Ev babete ev babete Xwezî kak çiyayê jî li vêrê bo çike me peywendî pê kir dîsan ve ez dibêjim. Ev babete neyet Facebookî ne ev babete pêtiviya pirê. Dîsa ve ez dibêjim me peywendî pê kir ku bihêtin lê wî rûniştina parlemanî hebû gotê ez neşêm berhev bim. Lê pirsyareka dî li vêrê ye hey kak milet. Pênc kes li wê komîtê yê hatîne danan ji bo rêk rêkxistina wan yane ku daxwaznama pêşkêş dikin. Ji van pênc kesa Kesê peywendî bi hewe nekir ku bêjîtin melefê hewe kêm û kasiyên dilê yan xelalekayê hey yan ev vêrê çênabîtin li vêrê biguhorin her çawa bîtin pênc kesa peywendî bi hewe nekiriye. Nexêr, me delîlê teyn pêtivî bû 15 meha çar got ba me ku milefê tingo ne diristin da heta êkî heyva pênc me milefê xwe dirist kirban. Berûva jî 23 heyva heft şinî mîlefêt me yê hatîne vekirin. Yanî her mîlefêt me nehatibûne vekirin. Yani eva belga jî dê dubare kem di hemiya deyne destê Kurdistan 24 û hemî bila bo bo piştevana bihêne diyarkirin. Lê ya giring li vêrê min min divêtin ez diyar bikem. Rastî jî me bersiv neda ku ez nûke bi şanazî ve dibêjim ku wek kadirekê Partî Demokratî Kurdistan axiftina cenabê serokî ew bûye her dem ku nabîtin hîç kadirek li ser sosyal medyayê bêjin ziviriyê beramberî kesê kadirekê dîtir yê Partî Demokratî Kurdistan biketin. Lê em neçar bûyne me berî nûke gelek cara mihawele kirîne ku ev babete ev babete bihête helkirin. Me bi rastî jî diyar e çi hel neçûyne vî babetî. Lewma jî em mecbûr bûyne em hatîn me bersiva xwe aday. Bi berî nûke jî yanî li gel rêzêt min bo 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 cenabê parlamentarî bi rastî jî mihawila diketin kar biketin. Bes meqûl nîne her babetekê bi çê bibîtin bihêtin di Facebookî de belav biketin. Bo nimûne ez dê pirsiyarekê kem. Em hez kêm em hez kêm bo me mesîrê 321 milyon dînarêt ewêt wekû cenabê wî gotî min wergirtîne bo yana Duhok. Em hez kên mesîrê wa bide te diyarkirin ka gehişte kî ve. Em hez kên mesîrê çar milyar dînaran bide te diyarkirin ku gotî min muwafqa bo her çar yanê di Kurdistanê wergirtî ka gehişte kî ve. Gelek babetê dîtir hene yanî me divê bideyne diyarkirin. Her kesekê her kesekê gayetek hebît her kesekê meremek hebît bibore bes eger dem hebîtin. Li vêrê me divê bideyne diyarkirin her kesekê Her kesekê meremek hebît, her kesekê timohek hebîtin bihête di yana Duhok de, ew me kargiriya yana Duhok, me baweriya demokrasiyetê ya hey û piştî çend heyvekê dî hilbijartinê yanê dê hêne kirin, bila bihên, wekî nabêjin ew jî bihên kar bikin û xizmetê bikin û xwe pel bijêrin. Me rêkil kesê negirtiye, ema tu bi van babeta bihê mihawila şikandina yana Duhok bikey yan jî tu mihawilê bikey şari'ê riyadî, cada werzişî liv livînî bo çend meremeka ez dibêjim ev ev Ne ne li mistewayê wî postî ye ew postê ew tê de. Yanî tu dibêjî ev e derfeteke bo xwe hilbijartinê ji bo yaneya Duhokê ku ev hevkariye têne kirin yan ev cure skalaya têne tomarkirin û ev hewla ji bo yaneya Duhokê têne dan. Eger ev mereme nebî dê şê bêje me ka çi meremên dîtir heye. Yanî ez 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 te dan dan me ber sîndekê meqûl e ev ev eş kargeriya yana Duhok hatiye kirin. Hatiye wergirtin. Dinyayeka karê başê hatiye kirin bi şadeyiya hemî Iraqê. Herin sehkene, sehkene ragihandkarên erebî, herin sehkene piştevanên erebî, herin sehkene her piştevanên me li hemî Kurdistanê çawa yê yê pesna karê kargiriyê ya na Duhok dikin. Eve ji hemî piştevaniya cenabê parêzgarî û piştevaniya serokê hikûmetê hatiye kirin. Lê meqûl nîne enî tu tu hemî karên baş berze bikey. Û tu bihê mîniye babetekî ve ku eslan wî babetî çi esas bû nebîtin, wisa nebîtin wekî ku ku hatiye belavkirin. Yanî bi rastî jî meqûl nîne. Êdî ev babete bi rastî yê dibine yê dibine egerê livandina cadeya werzişî li ser yana Duhok. Eve dê dê dahatî de bine eger ku karwanê karwanê yana Duhokê hindek xavî û sistî bikevîtê. Lê bi rastî jî yanî heta vêrê dibîtin hat bîte qebîlkirin. Êdî dê me jî pêrabûnên xwe hebin û em jî dê beramberî her kesekî rawestîne wê mihawilê biketin têkdana rewşa yana Duhok biketin. Baş e em dabên vindek behsa sehbetê dijî bikin. Sehbetê xweş bi zor tu yê dest me keftî kak milet. Peter kengî dihêt? Çîroka hemî roja. Di xizmet de me. Peter wallahi Peter mutewaqeat da ez rastî yani da ez ne belkî bo çendê ez zanyariyeka xelet nedem ez xwe mew'idê teyarewiyê dirist nizanim bes biryar ew e di van çend rojê gelekê nêzîk da bigehîte tîmê. Baş e xilas pêkhateyana Duhokê piştî hatina hêriş berî xilas bû yan hêşta surprise mayne yarîzanên nî dihên nahên? Çi mizgîniyet xweş hene? Xwedê li dîv li dîv pêtiviyatiya rahênerî li dîv pêtiviyatiya rahênerî rahênerî her tiştekê bixwazîtin bê dudilî kargeriya yana duhuk dê bo cêbecê ketin. Eger rahênerî dahatî de her daxwaziyeka dî hebîtin em dê bo cêbecê keyin. Eger ne jî yanî min divê cemawerê me piştrast bikin. Elhemdulillah tîma me gelek tîmeka baş e ev sala me tîmeka baş berhev kiriye. Hemî hêlên me, hêla berevaniyê û hêla golparêziyê û hêla navîn û hêrişberiyê me bijin guhorînêt baş tê de kirîne. Ez tewequa wê çendê dikem ku me yarîzanêt ku bijin yê bêmifa dibîtin wekî werzên borî ev sala tiyanê de nebin. Em pêtivî piştevaniya piştevanên xwe yên dilsozîn piştevan bin li gel tîmê derfetê bidene tîmê heta bijin xol dest pê biketin û kasa super jî Li pêşiya me ye înşallah em bişên ev sala bijîn hem vî werzê mêjûyî ku di mêjûya yana Duhok de hîç carekê du nasnav nehatîne tomarkirin ku nasnavê birina kasa Iraqê û kasa Kendavî. Înşallah em bişên kasa Super jî ser zêde bikeyin û berdewamiyê bideyne karwanê encamê baş û bilind ragirtina navê mezin û pîrozê yana Duhok li werzê de. Hêşta çi biryar nehatîne dan li ser kasa Super ji ber ku handerên yana Duhokê bêguman wekî Hezek hezken ev yariya li Duhokê bihête encamdan yan çawaniya wê û kengî û cihê wê rêveçûna wê hişta çi diyar nebûye ji bo yaneya Duhokê? Walla wek fermî êşta çi tişt bo me nehatiye ka dê yarî li kîrê hête kirin. Bes ba yanî em xwe bawer nakin yarî li yarîgeha yana Duhok bête kirin çi ku tu dizanî ev yeketiya Tapapê ya Iraqê ye. Yanî dê hemî mihawila ketin ev vê vê kasê ji ji Destê tiyaneyê kurdî bînî te derê. Em jî em jî dê hemî mihawila keyin. Em ez dişêm bêjim te em şerekê werzişî dê keyin ku em vê yariyê bînîne di nava piştevanê xwe de. Heta axir lehza em em dê hemî mihawilatê xwe keyin. Û înşallah jî yana Duhok ew yane ye û ew zelam e û ew bijîn gence hene ku bişên tiyariyên vebir de navê Duhokê êkla kin. Başa Milet Cemal endamê Desteya Kargeriyê ya Neya Duhokê tu digel me de bûyî zor spas bo te.